Niha jî bi awayekî raste rast em berê xwe bidin kampa Talaa. Hîn jî nûçegihanê me Mihemed Badilî li wê derê amade ye. Mihemed dema te baş be. Ji xwe ji vê sibê de ti rewşa kampê dişopîne. Bi rastî jî dîmenên gelekî bêş derketin. Yek ji bendên lihevkirina 29 Çileyê vegera koçberan li ser cî û warê xwe. Heya niha jî di derbarê koçberên serê kaniyê de tu gav nehatiye avêtin û ji ber barana zêde jî em dikarin bêjin hema Konên koçberan bi giştî jî di nav avê û di nav lehiyê de maye. Dikaribî rewşa koçberan ji nêz ve ji xwe te şopandiye ji me re ragihîne bi taybet jî piştî barîna baranê. Belê silav ji bo we û ji bo hemû bîneran. Yanî rewşa koçberan mirov dikare bi vî rengî dîmenê ku hûn dibînin him ji yên ku li ser ekranê bi rastî hatin Dayîn ku di kêliyên sibehê de me serdana vê kampê kir çimkî ku bi rastî ji saetên êvarî de baran bi xurtayî dihat me tev de didît li herêmê baraneke pir xurt bû di encamê de lehî li gelek navçeyan rabû him jî di nav wan de ku kampa ya koçberên serê kaniyê ne di kampên koçberan e ev ya Talayê ye yanî bi rastî dîmen ew bi xwe dikarin şilove bikin. Bê jiyana ku van koçberên di nava şert û mercên jiyanê yên ku dewam dikin bi vî rengî ye. Her çengî ku dibe ku ew nerînên wan koçberan derketin berî ku em derbasî weşanê bibin, daxwaza wan veger e. Çingî em di nava peymana 29 Çeleyê de bigerin, xala vegerê heye. Ev xal li alîkî ji aliyê koçberên Efrînê gav tê dihatine avêtin, Lê bi rastî ji bo koçberên Serêkaniyê heta vê kêliyê ev koçber çavê wan li wê xalê ye. Çima ev xal di mijara wan de gav nayên avêtin. Ji ber wê jî niha ji wek hûn dîmenan de dibînin ji ber baranê êdî bi rastî ev beşê ku ez lê me yanî beşekî nû Di kampê de ji berî du salan de hatiye vekirin. Çingî pirraniya xelkên di vî beşî de dimînin ji aliyên navçeya Zirganê ne him jî ê Serêkaniyê ne. Ji ber ku di wan deveran de di salên borî de pir êrîşên dijwar hatin kirin di encamê de xelk neçar man ku dev ji malên xwe bigerin û derbasî nava vê kampê bibin. Lê jiyana di nava kampan de jî jiyaneke bi çavên xwe hûn dibînin bê çawa ye. Çingî ku bi rastî Hawirdora kampê tev de bi vî rengî ye. Yanî beşek ji konan di nava avê de maye, ew koçber ji kampê derketine, ji aliyê rêveberiya kampê ve hin cî ji wan re hatine tedbîrkirin, hin jî di malê di konan de mane bi vî rengî jiyan dikin, rê li wan hatine girtin. Niha jî berî ku em derbasî vê alî bibin şaredariya gel a Hesekê jî hewldanan dike da ku ev ava di nava Van konan de maye rê jêr veke da ku ev av ji nava konan derkeve ji ber bi rastî rewşeke pir xerab e. Li vê kampê ku ji saetên êvarî ji ber vê barana zêde ya xurt ku rewşeke wiha derketiye çûn û hatin nayê kirin bi zehmetî ye. Her çendî ku çavê wan li wê xala vegerê ye bi rastî heta niha Ji aliyê hikûmeta demkî ve ku di derbarê vegera koçberên serê kaniyê de tu gav neavêtiye, ji xwe me nerînê wan jî godar dikirin her ew çendî behsa wê yekê dikin. Çima heta niha koçberên serê kaniyê nehatine vegerandin? Ji bo wê jî di nava van êş û zehmetiyan de jiyan dikin. Daxwaza wan her ew e ku kêlî bi kêlî ber Bi serê kaniyê ve tê kevirê. Çingî di nava zehmetiyên pir giran de jiyan dikin. Em dixwazin hinekî biçin em hinek dîmen ji we re bidin ser ekranê dîmenên zindî ku malên xelkê çawa yên koçberan di nava avê de mane. Heger hevalê min kemîrevan hinekî ew jî bi min re alîkar be. Zehmetî heye heta tu di nava konan de bigere. Bi rastî ji ber rê tune ye. Tenê ew xaçirêk heye ew jî ji ber kevir û avê hatiye girtin. Yanî evana hemî ev devera ku em em rê we bidin hemî koçber tê de bûn, koçber jê derketine. Ji ber av niha dibe ku hûn dîmen dibînin av kêm bûye. Lê saetên sibehê de em hatin hema av gihaştibû bêjin derdora 30 heta 40 santîmî av hatibû rakirin. Li vir hîn hîn di nava konên xwe de ne. Em ê hinekî dewam bikin. Yanî konek av girtiye, konek av negirtiye. Li vir binerin ev kon tev de hatiye rahiştin ji ber avê. Niha Salîhe ez ê li vir bi dawî bikim. Dibe ku me dîmen hinekî nîşanî we da, ev dîmen dibe ku pişek ji rewşa van koçberan radixîne ber çavan. Lê bi rastî dîmenên hene ku mirov nikare ji we re ragihîne çingî rewşeke trajîdî li vê dira derketiye ji ber ji do êvarî ev barana ku bariyaye piraniya van konan koçber tê de bûn dev ji konên xwe geriyane şerpeze bûne. Rêveberiyê ji wan hin dever dest nîşan kirine lê têrê nake çingî ku Em behsa koçberan dikin, em behsa hejmareke mezin ji van koçberan dikin ku di nava şert û mercên jiyanê yên zehmet de di van kêliyan de jiyan dikin, bi hacetî destê alîkariyê ne. Me dît tîma tîmên Heyva Sor ku serdana vê deverê kiribû, destê alîkariyê pêşkêşî van koçberan dikir. Her wiha Rêveberiya kampê jî di nava hewldana de ye ew saziyên ku destê alîkariyê dirêj dikin ew jî me dîtin hatin nava kampê lê rewş pir xerab e bi hacetî destê alîkariyê ye her wiha di serî de ev koçber dibêjin alîkarî pêwîst tune ye ya herî girîng ew e ku çawa vegerin Cih û warên xwe da ku ji nava van êşan xelas bibin. Gelek spas nûçegihanê me Mihemed Badilî ku te ev agahî bi me re parve kirin. Her wekî ji vê sibê de tu di nava koçberan de ye, him te êşa wan me re parve kir, him jî te ew êş jiyan kir û tu di nava sir û seqemê de bû malî ava.